Bi şêwazekî ku layiqî Xudan û banga wî ya li me tevgerîn, gava ku em bi rastî fam bikin ku Xwedê ji Casê Mesîh ji bo me hemiyan çi kiriye, divê em bersîv bidin xebata wî bi jiyaneke dilsoz û pîroz, bi hezkirinê yekîtî û yekîtiyê. Ev prensîp bi temamî armanca ku Pawlusê şandî dema ku ev name nivîsand di hişê xwe de kurt dike. Ger em vegerin ser beşa yekem heya beşa sêyemîn em ê bibînin ku Pawlusê şand bi banga ku bi Mesîh Îsa ji me re tê re mijûl dibe. Niha ji beşa çaran dest pê dike û bi beşa şeşan diqede. Pawlusê şand dibêje divê em Bi rengek ku hêjayî Xudan û banga wî ya ji bo ya tevbigerin, an jî ev tê vê wateyê ku em di ronahiya Xudan de jiyaneke pîroz û pîroz bijîn. Ev vexwendin. Ji ber vê yekê ev prensîp bi rastî di esasê xwe de vê nivîsarê bi armanca Pawlusê şandî berhev dike. Lê ew di heman demê de parçeyek veguhêz e û em Ê pêşîn demekî vê yekê bibînin. Vê yekê li ber çavan bigirin, bila ez bi we re parve bikim. Ayeta yekem a beşa çaran a namaya ji Efesên re. Bi gotina Pawlusê şandiyê, Ez girtî di Xudan de, lava ji we re dikim ku hûn bi şêwazekî layiqî wê banga bimeşin, ku hûn pê hatine gazîkirin. Niha ez çend xalan zelal bikim. Xala yekem Pawlus Pawlus ew bû ku ew girtî bû. Ez namaya ku em jê re dibêjin namaya ji Efesê re, dema ku Pawlusê şandî yekem car di girtîgehê de bû, dema ku ew li Romayê di mala xwe ya girdî de bû, hat nivîsandin. Lê belê çêrok li vir dawî dibe. Ev pirtûka karên şandiyan bi dawî dibe û em dizanin ku çêroka di nameya duyemîn a ji Tîmotês re û Tîos, ji Tîmoteyos û Tîos re berdewam dike ku Pawlusê şand ji girtîgeh derket lê vegeriya û bû hat girtin û li wir ji bo xatirê Mesîh mir. Tu kes tune lê li vir ew ji zîndanê dinivîse û ev name nameya zîndanê ne. Yê ku em jê re dibêjin ku bi gotina Pawlos yek, ji ber vê yekê ez ji we re lava dikim an bi gotinek din, ji ber vê yekê an li ser bingeha tiştê ku li jor hatî bihêstin kirin. Û va li vir Hevbendeke veguhêz e pir girîng e ji ber ku ew bi rastî me vedigerine destpêka vê peyamê. Bi awayê her gava ku hûn peyv ji bo gava wê yekê ji ber vê yekê di mizgîniyê de dimînin, divê hûn zanibin ji ber çi sedemê ev hevok heye. Ev tiştek Mentiqî ye ji ber ku tiştê ku şand dike hewl dide ku di destpêkê beşa çaremîn de tiştê ku Pawlos di beşa şeşan de dibêje vegerîbe. Şeş, Ez her tiştê ku wî berê vê xalê bi me re gotibû di wê peyamê de girê didim ku em jê re dibêjin vexwendina ku hûn jê re hatine gazîkirin û hûn di jiyana xwe de qebûl kirin. Ango Pawlosê şand Di vê nameyê de lêkereke bingehîn a Yûnanî parapetio jiyanê xwe bi kar aniye. Peyva parapetio bi rastî peyveke mecazî ye. Her wiha di peyama kevn de jî ev û û 11 mesele di zimanê îbranî de peyveke mecazî heye ku weke yaslak jî tê wergerandin. Mînakî Di Zabûr yek yek de dibêje xwezî bi wî mirovî ku di şîreta xwebenda de negere. Pawlusê şand li vir di tevahiya vê nameyê de deng pir erênî digire. Lê li vir ew Zabûr dibêje û li hember naveçûna bi riya xelet de hişyar dike. Ev bi gotina ez li ser riya rast im nîşan kir. Heke hûn dixwazin bimeşin, hûn dikarin di riyên cihê de bimeşin. Lê di peyama kevn de li ser rêyê ku Xwedî xwest ku em bimeşin an pê bimeşin. Ji ber vê yekê ez di pirtûka metelokan de beşa sê jimara pênc pênc dibêjim, şeş bi hemû dilê xwe baweriya xwe bi Xwedan bînin û xwe nespêrin têgihiştina xwe, dê rêyên tê rast bike. Peyva mecazî û hûn dikarin bibin ku tiştê ku li vir tê bikaranîn rê ye. Îsa li ser vê vê yekê got ku rêyek fireh û rêyek fireh heye û ev rê ber bi hilweşandinê ve dibe. Lê rêyek teng heye an rê. û ew rê ber bi jiyanê ve diçe. Li ser vê yekê eslê xwe de Pawlosê Şand li ser rêya teng dipeyive, lê ew ne tenê li ser hilbijartina rêveçûnê di rê de diaxive, lê ew dibêje ku ew rê çiqas teng e ku em piştî me rêya teng dimeşin, bibin bawermendên Mesîhî. Ev pirsek çêdike, ji ber ku Pawlosê Şand dibêje ku divê em bi şêwazekî layiqî banga Xwedê ya ku bi gazî me kiriye tev bigerin, ev vexwendin çi ye? Ev pirs e. Ev pirs çima me vedigerîne xala destpêkê ya peyamê. Wê got, Banga me ya bi Mesîh ev e, Xwedê em bi Mesîh bijartin. Nêrîna Xwedê wî ji berî demzirandina dinyayê bijart. Ya duduyan Pawlosê Şand dibêje ku wî em ji bo vexwendinê ji xwe re tayîn kirin. Ango em di mala Xwedê de bûne malbet û ji ber baweriya xwe bi Îsa Mesîh em bûn zarokên Xwedê. Ya sisiyan ew dibêje ku em bi xwîna Îsa xilas bûne û dema ku ez li ser vê xilasbûnê difikirim, sirûda kevin hat bîra min ku dibêje, Çi dikare gunehên me ji holê rake, ji xwîna Îsa pê ve tu nikarin gunehên me ji holê rakin. Pawlos heft ev rastiyeke Kîtaba Pîroz a mezin e. Li gorî gunehên Resûl bi xwîna wî xilasiya me bi wî heye û yê çaran ew dibêje em bi em di Mesîh de xwedî ewlekarî û ewlehiyê ne. Ji ber vê yekê Pawlos Şand dibêje bi awayekî ku hêjayî banga Xwedê ya li ser jiyana xwe bimeşin. Banga mezin a ku di Mesîh de ye me ye. Dema ku em di beşa berê de bûn, min sê xal ji vê pirsgirê derxistin. Ev sê xal bi tenê ne. Bavê ezman em bijartin. Kurê xwe xilas kirin û Ruhê Pîroz em mor kirin. Bi van her sê xalan em li ser banga me ya ji Casus Mesîh re referanseke ji Semîrnaya Pîroz re bi sê kesên wê re dimînin, Bav, Kur û Ruhê Pîroz. Dema ku ji bilî tiştên ku me behs kiriye, Pawlosê Şand derbasî beşa duyemîn dibe ku em bi xêra bi baweriya xilasiyê digirin. Ev vexwendina me ye. Beşa 88 bala xwe bidinê çi di nameya duduyan de a ji Efesê re û ayetê de tê gotin. Û ji ber ku hûn hemû bi keremê baweriya xilas bûne, ev ne ji we ye. Ew diyariya Xwedê ye. Ne ji kirinan e, kes nikarin pesnê xwe bide. Bi gotineke din ev banga me ya Pawlosê Şandî destpêkirina beşa çaran bi van gotinan ve yek hêsan kir. Bila ez gotinên ku di Efesê de hatine beşa çaramîn û ayeta yekem de dubare bikim. Li ser van tiştên ku li jor hatine gotin, ez ji we lava dikim ku di Xwedan de girtî me, ku hûn bi awayê ku layiqê wî bangaziyê bimeşînin. Pawlosê Şand berdewam dike, rava dike ku tê çawa taye ku mirov bi şêwazekî layiqî banga Xwedê ya li ser jiyana me tev bigerin. Em dibînin ku ew destpêka beşê de bi mijara tevgerê re mijûl dibe, ji ber ku paşê ew li ser tevgera biaxive di yekîtî û yekîtiyê de. Bi gotina Pawlosê Şandiyê bibihîzin ka em çawa dikarin layiqî Xwedan û banga wî li jiyana xwe bimeşînin. Du, bi hemû nefesbiçûkî, nermî û bênferehî bi hezkirinê sê hevdu negirin. Yekbûn ruhê diperizê bi bêhnferehî bi hezkirinê sê hevdu ragirin. Yekbûna ruhê diparizê di yekîtiyê de aştî. Pirsgirêka Dêra Efesê û Dêrê Asyayê duyemîn çi bû? Di navbera bawermendên Cihû û bawermendên miletan de alozî derket. Bi awayekî bawermendên bi eslê xwe Cihû hîs kirin ku bereketa Xwedê tenê ji wan re hat veqetandin û ku ew bereket mafê wan tenê yê û mafê mirovên yên quncikê heye. Her çend herdu partiyên jî bi Mesîh bawer kirin, Cihûyan bawer kir ku ew Xwedayê statuyeke taybetî ne û Pawlosê Şand ev baweriyê xelat rast kir. Tê bîra te gava ku Pawlosê Şandiyê di ayeta heftan û heştan de ên beşa duyemîn di ev tiştê de got û heta mizgîniya aştiyê ji we re yên ku dûr bûn kî ne, milet û yên nizîk. Yên nizîk kî ne? Cihûyên bawermend ê ku li Çiyayê Sînayê wiha xwediyê ya mezin wergirtin. Çimkî em herdu necihûyan nebûne çavkaniya vê peyxamê. Lê Pawlusê Şand dibêje 18, Çimkî bi sayê Mesîh bi yek ruh gihiştina bav. Di encama vê axaftinê de ew ê bi bawermendên ronî bike û bêje, Eger em bixwazin bi awayekî ku layiqî banga Rêberê me yê tevbigerin û eger ev bawermend jî li gorî daxwaza Rêberê xwe tevbigerin, divê ew fêm bikin ku ew di Mesîh de yek in. Her wiha ji bo vê yekê em ê girîngiyê paragrafa jêrîn bibînin. 4, Yek beden, cihû û miletên di Mesîh de û ruhê yekê, hûn jî bi yekê hêviya gazîkirina we hatine gazîkirin. Hêvî, lê ji bo banga wê yekê hêvî. Em hemî bi kerema Xwedê têne gazîkirin. Yek ji Xwedan, yek ji bawerî, yek îman û yek Xwedan û Bavê hemûyan ku li ser hemûyan û bi nav hemûyan û bi we hemûyan de ye. Wekî ku hûn dibînin Pawlusê Şand bi bingehîn li vir daxuyaniyeke dest pê kir û got, Heke hûn dixwazin bi şêwazekî layiqî banga Xwedan di ser jiyana xwe tev bigerin, divê hûn bi yekîtî û yekîtiyê re bi cewsê Mesîh re tev bigerin. Ne ku paşnavê we dibe bila bibe, em di Mesîh de wek hev in. Balkêş e ku Mesîh ji bo vê mijarê jî dua kir, dema ku jûreya jûrîn daket û ber bi galeriya gerdûnî, ber bi baxçeya Gestemaniyê meşiyaye. Şagirtan û Îsa li ber 11 kesên ku wê demê bi wî re bûn. Ev tişt got, Ez ne tenê ji bo xatirê van dipirsim ka wî ew kî bûn, lê belê ji bo yên ku bi gotinên xwe baweriya bi min tînin. Ev yekê li vir. Îsa vê duayê ji bo bawermendên cihû û miletan ji bo yekîtiya bawermendan dike. Têbînî yek, da ku ew hemû bibin yek, çawa ku tu bav û bi min re yî û ez bi te re, da ku ew jî bi me re bibin yek, da ku dinya bawer bike ku te ez şandime. Dinya wê bibîne ku em di Mesîh de yek in û ku em yekbûna ku di siyemiyê de pîroz de heye nîşan didin. Bav, Kur û Ruhê Pîroz. Ji ber ku wekî ku Pawlusê Şand dibêje, heke hûn dixwazin li ser jiyana xwe hêjayî banga Xwedan bimeşin, wê hingî divê hûn yekbûna ruh bimeşin. Ya girîng ew e ku Îsa ji bo vê yekê dua kir û ya girîng jî ev e ku ev tişt di nav civanan de pirsgirêkeke mezin bû. Ji ber vê yekê Pawlusê Şandî vê pirsgirêkê dabaşe tîne ziman. Ev me digihîne pirseke ku em li ser disekinin û bersivê didin. Bi wî re em çawa dibînin ku ev prensîp, hezkirin û yekîtiyê di van rojan de li hin dêrên tê şikandin û binpêkirin. Carinan em li şûna dabeşkirina li ser bingeha mehûnkirina hişderaziyê yên di civînê de, dabeşbûna li ser bingeha fîzîkî û jiyana li gorî bedenê dibînin. Em alîgir û cihakariyê li hember kesên din ên ku ne wek me ne an jî wekî me diaxivin dibînin. Ev tişt carinan di dêrên de di roja me de jî tê dîtin. Ên em dibînin ku mirovên qanûnî û qanûnên ku di mizgîniyê de hîn in û heta nakok in jî çêdike. Încîl û ev tiştê dibin sedema parçebûn û nebûna yekîtiyê. Helbet wek min got helwestiya muhkumkirinê, derxistina pêşderaziyan û aliyê pêşbirgê hemû ji ber cihêkariyê ne. Lewra ne hewce ye ku di navbera komên bawermend de pêşdazî hebe. Divê em bibin yek û armanca me ew be ku em hemû hewlên xwe bidin ji bo parastina yekîtiya ruhî di girêdana aştiyê de. Ev naya wê watayê ku divê em ji hêla teolojî ve an jî li ser rastiyê Xwedê tazî bibin. Lê hergî meselaya cêwaziyê neçar be jî, em dikarin bi cêwaziyan re jî heman awayê ku Îsa bi wan re kir, Îsa hat çawa ku Yûhenna got. Bila ez vê ayetê Mizgîniya Yûhenna beşa yekê û ayeta çardan bi we re parve bikim û payva bû çavnebarî di nav me de rûnişt. Ev kî ye? Îsa Mesîh û me rûmeta wî dît, rûmeta bav yê yekta ye ji bav bi kerema rastiyê tijî. Gelek caran ji ber awayê ragihandina me dubendî. çêdibin û em bi karên rastî û bi awayekî ku fêkiyê Ruh Pîroz nîşan dide û nîşan dide bi hev re napeyivîn. Ji ber vê yekê ez vê prensîpê ku li vir tê de dîtin dubare dikim di destpêka beşa çaremîn de. Gava ku em bi rastî fêm bikin ku Xwedê ji cewsê Mesîh ji bo me hemiyan kiriye, divê em bersîv bidin xebata wê bi jiyaneke dilsoz û pîroz bi hezkirin, yekîtî û yekîtiyê.